Gelek cara me cewlet kirin minteqa wekî Herinê û Nehlê û Berwarî Jêrya em gelek geriyan heta berê gorê em dihatin diçûn meselen rêxirav bî ne evdî bîn ne eskerî bî rêxiravê pêşmergey bîn. Her yekê rêxirav bî. Meselen em diçîne cewlê yê min îdare bîm ez da Meselen li minteqa me Nehlê diçim wextê wacibê min çi bî îdarî bî ez diçim sê çar dewareka dibêjime tu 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 hin karibî hin filan çi filan çi ew da bû me înin. Hinde carê jî em wextê emeliyatê eskerî em pêk ve çûyîn wekî serê Bakurman û Akirê û serê Garey û heme emeliyatê destê Rîvya û em gelek emeliyata pêk vê çûyîn. Em du cara hatînê, carekê ewilî em hatî esker bî. Cara duyê em hatîn Heşd Şe'bî bî û êdî xelkê ji nû bî. Li wêrê du hevalên me bi xeletî Hindek berpirsa xelat danê Rebîeka Xalî bî çûnê yekî dibêne Mihemed Elî Dawîtey û hevalekî dî Hesen êk hate şehîdkirin êk kete destê rejîmê birîndar e. Ev devera Bokur me. Ya dibê em çûne minteqa Serê Goreyê kurê mizgefta wêrê me çi şey nedan Mixawîrê tê de bîn ekseriyê Êzidî bîn yekî Êzidî xwe asê kir Ezîz rehmetî Amêdî bî ema pêk ve bîn li wêrê ew sebî keysî bî evî dî xir neman ew gelek miharet kirin rehmetî Ezîz e me bi romana hicûm kirî me kavra xilas kir me rebî aslan. Boya sê meydankarî biya em çûyne hebê wêrê miqerekî berfireh bî Rejêmê ya eskerî li wêrê me li Tersinkê li wêrê meydankarî bûya wêrê me şehîdek da ya kireyî bî li wêrê me şehîd da. O wextê berê salê 83 û o wextê bî 82 me li wêrê jî me şehîdek da. Ez li Akirê em hatîne min û min adama Akirê li wêrê me şehîdek da yê Sûrê çibî navekî xweş lê bî li munazamê de romana avête tê de taqelê de ew refîq tê de bîn munazama hizbî û ne pakirî bi xwe min Esedet Arfî jî bî min yek ew asê bibîn Müdîr Emn û ew xirt wêrê de asê bibîn ewa hevalê me romana avête tê de Yê Sûrê çi bî navekî xweş lê bî, li wêlê şehîd bî û yekî dî Casim yê ewî dî bî kurtikeyî bî, ew birîndar bî telqe vêra ket vêre derket. Û muhîm me xelas kir hingî nû em ne nû ava kir bî li rexê Mehetê. Wala me îne rê nafreda me derbas çi kir em hatîne Xirpê û Xerdisê çûyne Kurtike û em derbas bîn, befir bî. Heyv û êk bi teqrîben. Rêxistinên me hewan berî me çûn wekî me seht kirin em dîfra çûn heta em geştîne nav fakirê de me ê ku di tewzî dikir ez sê kîlo çûme nav maberê nik tecnîdê li wê rê ez bîm Simkê Amêdî bî birayê Talê bî em gelek bîn li wê rê şurta remî kir me jî remî lê kir ew vêk ewî dî bîn me munazamê şerê me kir me arpêç û ew lê dan. Ew miqame gelek kir, ew bî şehîdek me da. Gelek dem wê vedan hebî. Heta lê wê mihawele kir ku di bava ew bên bes neşiya zanî em dê miqaweme keyn. Gelek cara me wextê emeliyat dikirin rejîma teyara ew ê dî hatine te miqerê me bi saroxê muweceh bê ew ê dî kir me miqawemet kirin mihawele dikirin ku miqerê me demir kin bes neşiya quwet û hîmetê pêşmergey Me bergîriya xwe dikir. Çewnagareyê bî miqerreme bî, hatine bêne Çinarkê miqabilê me bî, caş bîn, cêş bî û heme bîn. Heme re xwe ve mihawele dikir ku miqerreme li me bistînin bes me bi hemû quweta xwe me wane kir nêzîkî me bin. Cêşa Iraqê mitfeiya li serê bakur min gote Tiriyê wêrê Topê evê dûrhaveş tavêtine me, wek ku dijî taywerê helîkopter tavêtine me, yê dijî caş û çete era tov bêne xwarê bêne ser avê derbas bibin. Li wê re hatine xwarê me remyeka baş û evdî lê kir. Ravêt paş ve çûn. Her baregayekî partî yeketî jî wê menteqê hebî meselen menteqa Berwalîcêlya û menteqa me û heta Berwalîcêlya û heta menteqa Şêrwan wacê her qatê dixwe hebîn. Zîndanî bina mala me, mala me bi xwe deh zîndanî me yê tey eve navêne ewraqê wan û ez bi xwe 11 sala pêşmerge bîm û du emrê te edamê piştî Enfarê Ebidî li hindek kevit xwefiroş wextê xwe teslîm kiriye ser min nivîsî ev bi filan emeliyatê dikirim û sentek dane rejîmê me binemalê me şehîd li partî me birîndar hebîn wekî Mam Ezeyr û Cibraîl û ew me hebîn wextê şoreşa Eylûlê kevin birîndar bibîn. Weko şehîd me li gel pkk hebîn Cihêl Yusuf Ehmed ew pkk berze kir Nebî Nebî Çîço bî navê wê Nebî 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 Ehmed bî Birayû bî Ehmed bî Nacî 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 Mihemed Reşîd bî me çar pênc şehîdek hebîn li şerê pkk hatine şehîd kirin binemalê de. Raya min tiştekî gelekî xelet e çunke em divê yek bigirîn bibîne netewî ne rêk fira her êk bi xwe çeşît yan bijît ez divê ferz bim ser vê ew çênabîtin. Ya divê jî em netewî bîn yê ku dibigirîn êk dest bîn digel her çar parça rejêmê dijminêt me ne nabêt em bi me xwe firoşîn an şerê birayê kujiyê ez dibêjim Qet hizir û fikrên me de nîne. Bîra min gelek qesb me dikir. Elhamdulillah me birîndar hebîn xefîf. Sala 83 ê bî hatine ser meqerê me yekî bînê Mûsayê Nêrweyê bî. Ew şeva duwê bî roja duwê bî me re ew sorixên ma ceh tavîne me bi rex min ve bî. Ez se girînûpê bîm wekî Reş evîdî bî dûşkê bî min gotê kevir bî li kevir da Mîsa bî û biraderekî wî nêhat bîne wê kadir bîn. Min gotê Mîsa rûyna xwe xwe bilind neke. Axir soroxa bê saçmek vêra ket. Wekî min demara hate qetandin yê nêrwe bî. Wala me diktorî Şuîl vêrê bîn û evîdî li vêr bîn. Li Hizbil Dawa li def me bî. Wala gelê da îlac kir bire Îranê. Ew bes ew me birîndar hebî û wextê. Hizbi Dawa gelek xweş bî. Ew miqerîtor nav miqerê me bî, gel me bîn. Me horîkorî hat kir, me rêxistinê to hinartine xwarê Bexda û Basra û Mîsir. Belê me rêk hebî, rêkekî me rêkekî derbas kir. Ez xwe gelek cureyê gel çûy, gel çend hevala pêşmerga me gihandiye meselen ew mewqeya me dibêt seyarê dê bet qaçaxî dê bigehîn te Mîsil, Mîsil dê di teslîmekî dike bo Mîsil Bexda. Me ev jî harîkarî xwe bi hemû qatê harî Hizbi Dawa dikir. Me nebirîne me gihandiye meselen nêzîk wekî xort û dekan me dibirin me dibirine rixê Mêrsî de wara wa gunda ew me hebî meselen seyare hebî ew Da geynte mêsî da geynte destê we hevalê me ew derbas kirin. Her partî ger heme rewşenbîr bên, xwendevan bên, mamosta bên, çi nav xwe, çi derve û çi li her cihekê bî, çi çekdar bît, heme îqtîsadê nav rewşenbîr bîn. Xwendin dewre hebîn, dewre hebîn meselen gelek kewadirêt me meselen çûne Sûriyê ewê dît xwendin dewrêt eskerî yê dî Ev gelek hebîn. Tewcîhat bo me tund mesûliyet me hindek ger rejîmê bîn diristî bo me nedigot. Yê dijî evêt eskerî camê re teqsîr nedikir me neşe miqawem bikin. Miqawema çi bî em xelkê xwe evêt sivêl em derbas keyn me neşe miqawem bikin. Gel teyarê bikey gel ceşê bikey saroxa bikey me neşe. Êla nêzîkî me ban Me miqaweme kiriba heta xelkê me derbas biba. Enfal mintiqa me Badîna li mintiqa me dest pê kir û berwarî cêr ya û vê re çû heta Dûskî ya berwarî bal ya dest pê kir. Mintiqa me hindî berwarî bînin xelkê mintiqa me nehlê war û evê nav pêşmergeyê de xira xwe li gareyê de digotê şikefta çalî kir war a asê bîn. Ekseriya xelkê berwarî jêr ya ew hemû hatine wêrê li wêrê muhasere bîn. Piştî hingehê cihê dî li ava zê derbas bîn xwe gihande çiyê Şirînê wê mintiqê bû Rêkanê û mintiqa Rêkanê û wêrê û hêdî hêdî heta geştiya sinorê Çarçelê were dabeş bîn. Hindek çûne Tirkan hindek çûne Îranê. We deme We em tengav kirîn her yekî ber xwe bê. Berpirs eyarê xwe xilas girte, eyarê xwe kir pêşmerge ev êdî kadir kesî ber neşiya miqawema cidî biket çunke xilas nebî, cêş bî, coş bî, teyare bî ev êdî bi hemû re xwe ve li xelkî didan. Muşkîla te û Silo Xidirî çi bû te behs kir? Xwedê me şik ser hebîn wextê xwe bo ew li gel rijêmê ya. Kî? Silo Xidir. Piştî me xwe teslîm kire ew du şikayet me kir du emrê te îdamê li ser min derkevtine ez ravî me be heta efû day. Me xwe teslîm nekir. Xelkek gelek hat xwe teslîm kir hindek reîs caşa û hindek ev hevalê rijêmê gotiyarê xwe teslîm kirin ew xir birin. Evêt xwe teslîm nekirî, piştî efo dayî gelek xelk înan birina bi herkê, em ji yekî wek heyk evdî, evêt zigurt evdî em hatîne mintiqa. Lêt zarok kevtina avê de yanî ecele hindek gelek zarokên feqîr a neşiya avê derbas kirin, di dil ser pişta xwe dikirin, meseln de kevîte avê de heta derbas kirin gelek em nemurtabîn Li ber vê yekê zarok gelek e. Mesela me neşê jî holî bikin. Çunke em di dûr kevin heta ew totin me derbas kirin. Aile me derbas kirin. Paşê em hêdî hêdî dûr çûn. Mam Celal însanekî pak bî û yê netewî bî û yê xweragir bî. Ewan sala 83 Mufawazat gel kiribîn hindek ka wek ew pêk ve ku çi îtîfaq hebîne Mam Celal li dijî miletê Kurd nekir ber hindê seroxet yê êk ziman bî yêk qirar bî yêk guft yanî işte got ba tu vî cîbicî ba. Mam Celal simbileke netewî bî niku ferqe nebî her çar parçeyê Kurdistanê yê Kurdistanî bî ne yê Kurd bi yan yeketî bî. Heme Kurd yek ve pêk ve hesêb kenin wek netewî Mam Celal Sumbila şoreş heme şoreşa bî û heme awa bî yanî pêşçavê xelkekî diplomatkarekî mezin bî nav netewî Kurd. Tu tu te ev tiştek kiriye min nexêr û xilas û ez bir me emnî du sê careka ev 15 roja careke ez çûm dîmayê ez safê bim hindek hindek karî biker ez lê berê bim. Ê ew bî mana ez wextê efû da ez ez rabîm piştî enfalê piştî enfalê ew bî Silo Xidir wek me zanî gelek tişt hikûmetê diyarî danê Ew gelek yekî min ser nivîsî ev emeliyat kirin. Hatin da min girin ew zabit hevalê birayê min bê. Çû da mamlekê wekalekê çêke gotê ev ê çê tê gotê birayê min e. Gotê mixabin. Gotê xêr e. Gotê bi xwedê ev da mirê te adamê li ser. Ew şukur bîn çû bîn. Ez jî çûkê min gerî min nezanî. Wala gotê bes bînim me nanê kir cê xwe re camê re. Ez navê nizanim. Gote ev sebeb bîne mexrebe. Çû me rê gote min tarif tiqra min gote. Min xwend ya meclis qiyad sewre emir edam remye bi risat hetel mewt. Ca ev nivîsî teme qerara bi ennehu qame bi emeliyat daxiliye zid mecmua mecmua hizbiye ve emniye muxaberatiye. Ji gote min te vekirî min got eve dev xwe dibêjim min çi ev tişte nekirîne. Got gote Bazîz gote Fetah e. Gote min nanê te xwe te nanê min e xwe rê. Got mabeyna min û te eve derbas ke bibe heta efo tê. Piştî dayî va efû hat ez hatim Muhtesim got ez çûma wêrê wa jî kirin. Gote me here ja ez hatime metamê metam min bêje min got va dubênekî çi mêr dibe tere xilas. 15 roja çûm piştî gote min neyê. Zor hebîn bes em pê nedihesîn. Bes piştî Mehmûd Têzî hatiye kuştin gel Siloyî me şik pê birin. Ew sala 76ê 86ê Elî Hebî Xorzoyî bî minteqa Zaxo îtîsal kir gel îstîxbarata eskeriya lîwa Zaxo di pêşmerge pişt bûbîn em navê te nizanîn ewan cîhaz lê stand gote Siloyî ev ê gotin biben kujin min şûda pê nîne. Yanî heta vê derecê Silo Xidir xiyanet xwe kir û miletê xwe kir. Çêkirî hebin bes em neşên te de tap ker zor bîn bes em neşên bêjin filan û filan hebin gel bes me tu ew ser negirtin bes yo Siloyî piştî Mehmûd Êzî hatiye şehîd kirin dest gel bî. Çimkî ew kesê Mehmûd Êzî kuştî rêxistinê Silo Xidir bî. Mehmûd Êzî Mihemed Salih Koxê Rebê Erete Tanzîma Hat geşta xwe wan gotiye baweriya me binayê Silo Xidir gotiye ez kefîlê we. Silo ev êdî dise veka ma ew bû gel ma wextê berî du roja birayê we Elî Koxê girbê heme girt bin. Efa wan da wê şeva efû day berî efûyê bidan ew Mehmûd Êzî kuşt. Gotî û bikuje erê dê te efû kir. Xwedê me elhemdulillah me textîr nekir me devera we kirê û heta Elqoş û heta Matiya Bedrîkê ew minteqe xir me paqij kir. Ew hinde dest dewrûberê me yê gel hindeko da ew mesela neşên bo şûlkin hindek jî tey em nav xwe de muşkîlat çêdikin, xîlafa çêdikin, milmilanê serê madey û çiştê Em hêvî dikin hemû Kurd nav Kurdistana Başûr yek dest bin, yek deng bin. Dijî her çepaçê dewrûberê me dijminê me ne. Em hez dikin yekbûna heme ehzaba û netewî bî, qewmî bî, ne hizbayetî bî. Yê ku du bigirin miletê xwe xudan kin, şehîda, enfal û kîmyabarana çavê xwe bidenê. Me eve mirada me ye ku em Netewê xwe ragirîn rast e, bes ev milmilane wekî ser kursîkê û bi kursîkê ev e ne muhim e li xelkê me. Xelkê me ev ê enfal û şehîd û berze û heta nûke ne diyar rafatê to li cenûb e û em wan çareser bikin. Gelek tiştê tey xelkê me wekî Şingar, wekî Kerkûk û dewrûber û Xaneqîn em wan çareser bikin bo me çêtir e milmilanê. Xwedê ser kursîkê ye. Her yekî dibê çite ser kursîkekê. Kursîk belkî ne şehnî min e an şehnî yekî dî ye. Lazim xelkek hilbijêrît. Nabêt ez bêjim îlla ez. Piştî Mam Celal wek ku dibêjime te kelheka netewî bî, mêjûyî bî, mamostayekê netewî bî, yê kurd kir bî ne kurdfiroş bî. Piştî we gelek dest xistine nav de û xelkek bêdar bî êdî bî hindeka milmilanê gel rejêmê kir û hevalên me rejêmê kir û dest dewrûberê rejêmê ev dewleta diravçê hatine kirin. Li vê egerê em piçek têk çûyîn û xelkê me û ew diye wekî Kerkûkê wekî minteqa madê 140 nehate kirin yedî nehate kirin. Meselen tu ser kursîkê bî ez fesadiyê kem li Bexda û yedî yedî ez hizba kurdî me da netewê me Het eş û azara dayê may. Lazim em çareserekê bikin qewmî ne hizbî, kurdî. Bo bi miletê rêyeka jiyanê bimînin û em milmilanê pêlên destê yek û du bigirîn wek bira, wek netewe, wek ne hizb, wek kurd pêk vebîn do dijminê me serê bête çemandin û destê xwe nekeve nav kes û karê me cara ku jî wek Anfal û Evîdî lê beyne ve an rejîm me derbider bike em hez dikin her berpirsên me heme bibine yek, yek deng bin, yek reng bin dijî dijî her. pêngaveka avêtî dijmin e bişkênin pêk vebin.